Belê temaşevanên hêja, em carekî din bûn mêvanê mala we bi bernameyê zimanê me. Îro jî berdewamiya waneya me ya borî ye, dîsa tîpên kurdî û dengê wan em ê îro bi şagirdên xwe yê hêja re parve bikin. Belê şagirtno heme guhdar bikin. Niha jî em ê awayê tîpên kurdî yên girdek û yên hûrdek û dengê dengê wan tîpên dengdar û tîpên dengdêr û pevdengek ya kurdî bi çi awayî ye û kîjan tîpin jî em ê ji we re bidin destpêkirin. Ji xwe carekê din em bêjin lênûsa me wê vekirî bê. Lênûsa me ya xetê wê hemû di bin hev de. Ev lênûs ya ku em li ser tîpên kurdî binivîsin û di pêşerojê de ji xwe nivîsa me û rêzimanê me hemû li ser vê lênûsê bê. Hûn jî lênûsê xwe amade bikin. Em carekê dî dest pê bikin. Me got di zimanê kurdî de 31 tîp hene. 31 tîp girdek, hûrdek, dengdar, dengdêr û pevdengeka wê heye. Ev tîp jî niha em ê wana yek yek yanî başqa bikin. Dersa me wana me derbasbûyî me ji tîpa A heta Z bir. 31 tîpên kurdî awayên nivîsa wa û dengê wa. Îro jî em ê wana ji hevdu veqetênin. Destpêkê tîpên girdek. Tîpên girdek. Tîpên girdek çû çi ne? A B C Ç. D E Ê F. Ev tîpên kurdî yên girdek. G H Ö I J K L M N O P Q R S Ş T Ö U V W X Y Z. Tîpên girdek, tîpên gir mezin A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, Ö, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, Û. U, V, W, X, Y, Z. Awayê nivîsa we ji xwe li ber we ye. Navbera va her du xêzika de em nivîsê xwe pêk tînin tîpên xwe yên kurdî yên girdek. Em niha herin tîpên hûrdek. Tîpên hûrdek. Mêzên hevalna me xeta xwe negihandiye dawî. Tîpên hûrdek, tîpa A ya hûr, giloverek e, me got û xetek pê ve. Em dikarin piçekî bînin vir de. A, B, C, Ç, D, A, E, F, G. Nivîsa wan jî bi vî awayî. Em dikarin vê bigihîne dawî, em dikarin negihîne jî. G, H, I, I, J. K, L, M, N, O. Tîpa P ya hûr. P. P. Q. R. S. Ş. T. I. U. V. W. X. Y. Z. Ev jî tîpên hûrdek in. A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, U, U, V, W, X, Y, Z. Ji bo awayê nivîsê, awayê nivîsê neyê xwendinê. Ji ber niha hîn em neketine mijara xwendinê de. Pirsê we hebin, kêmasîn hebin, hûn dikarin rabin pirsê xwe bikin. Kesek ji we pirsê we hene? Ji bo awayê nivîsê nakokî bi we re derketibin, pirsin hebin, dikarin bikin. Ev tîpên kurdî ne. Ji xwe me got mîna tîpa K, I, em bêjin tîpa Y. Ev di dema di çapê de, di kompûterê de awayê nivîsa we cuda tê nivîsîn. Bes di kurdî latînî de bi vî awayî ye. Li vê derê jî eynî tîpa E, Ê ew jî piçûk tê nivîsîn. Tîpa li vê derê tîpa Q heye. Tîpa Q gelek caran em dibînin pê ve xetek din heye. Ev xet jî ya ya kompûterê. Yanî ne ku ji kokayê bi xwe ye. Ev jî hemû tîpên girdek, tîpên hûrdek. Ji bo va pirsê we hene? Pirsê te hene Dîlan? Kesek pirsê wî heye? Heger pirsê we tune bin em herin dengdêr û dengdar. Tamam? Tîpên destpêkê em ê tîpên dengdêr bibin. Ji van 31 tîpên ku bi dest me xistî yanî tîpên me yê kurdî yê ku niha dest me de ji wan 31 tîpan heşt tîp jê dengdêr in yanî bi deng in 23 tîp bêdeng in. Dengê wan tune. Bes niha em ji wer bêjin bi çi awayî derdikevin. Tîpên. Tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr destpêkê tîpa. A. Tîpa A. E. I. Î. Ü. Bi vî rengî heşt tîp derketin holê. Tîpên dengdêr yanî tîpên bi deng ê ku dengê wa heye. Bêyî alîkariya tu dengan, bêyî alîkariya tu tîpan ev deng ji bi tena serê xwe derdikeve. A, e. A, e. Awayê devê me çawa ye? Niha deman bên a, e. Awayê devê me çawa ye? Kî dizane? Kerem ke? Vekirî ye. Ne girtî ye ne jî gulover e. Temam, serkeftin. Awayê devê me vekirî ye. Deman bên a, e. A, e. Yek dengek qalind û e dengek zirav, tenik. A, e. Ya jêr ê, i, î. Ê, i, î. Ev i dev tê girtin. Deng ji vir derdikeve. I, i yanî xwezayî derdikeve. I bi tena serê xwe dikare bibe dengek. Yanî dengê i, dengê î, dengê ê ne yanî alîkariya ti tîpî ne ti tîp nikare alîkariyê bi wan re bike çima ji ber bi tena xwe dikarin derkevin. A, e, ê, i, î. Divê va her sê tîpa di awayê devê me bi çi rengî ye? Çawa ye? Careke din? Nîvgirtî. Nîvgirtî, her bijî. Çawa yanî nîvgirtî dikare şîrove bike? Yanî ne di devê xwe zêde vedike û ne di devê xwe gulover dike. Girt dike. Divê ê, i, î. Her bijî. Serkeftin. Ê, i, î. Awayê devê me çawa ye? Nîvgirtî ye. Nîvgirtî yanî ne girtî ye û ne jî vekirî ye. Deman bên a, e. Vekiriye ne? Baş em dibên ê, i, î. Çawa dibê? Nîvgirtî. Bi erebî jê dibên wesat yanî. Devê me bi vî awayî ya dî o, u, û gilover e. Awayê devê me mîna wan gilover. O, u, û. O, u, û. Gelek caran em di van tîpa de şaş dibin. Ev her du jî. Niha me awayê wê nas kir. Em destpêkê devê xwe nîvgirtî dikin. I, deng ji ber xwe ve dema tu derdixê xwezayî derdikevê. Li vê derê jî u, ew jî tu qirika xwe yanî xwezayî dihêlê, devê xwe gilover dikê, dengek kurt derdixe. U. U. A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. O, Ü, U. Tîpên dengdêr, A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Kî dikarî bêjî? Kî dikarî? Kerem ka. Destê. Her bijî. A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Serkeftin. Kî jî dikarî bêjî? Dîlan. Tîpên dengdêr, A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Her bijî. Kî dikarî? Te. Kerem ke. Tîpên dengdêr, A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Ka vê bêje carek din. Ü. Ne o, ü. Her bijî. Carekî din em dubare bikin bi hev re. Tîpên dengdêr bi hev re em bêjin. A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Tamam. Kî dixwaze bêjê? Kî dixwaze şaştî wî hebin? Tiştek nabe. Eger kêmasî hebin jî em dikarin ji temaşevanan re sererast bixwînin. Bêrîvan? Tîpên dengdêr A, E, Ê, I, Î, O, Ü, U. Serkeftin. Niha jî em herin tîpên dengdar. Tîpên dengdêr û tîpên dengdar. Tîpên dengdêr me got tîpên bi deng in. Yê ku bi tena serê xwe dengekî derdixin. Lê tîpên dengdar ew tîpê bêdeng. Ew tîp bêdeng. Mîna tîpa B. Ê tîpa B dengê wê heye. Tîpa B dengê wê heye. Çima em dibên naxwe bêdeng? Kî dizanê vê bersivîne? Çima em dibêjin tîpa B bêdeng e? Mamoste Ciwan? Ji ber ku bi alîkariya tîpekî derdikeve, bi alîkariya dengekî dî lê tena tîpa ba bi tena serê xwe nayê lê nayê derketin dengê wê. Bi Ê alîkariya niha. tîpa dema em dibêjin ba em ba em lê tîpa a pê ve dikin. Ji ber vê yekê ev tîpa a dibe alîkar ji tîpa ba re. Em dibêjin ba. Ema lê ku em tîpa ba bi tena serê xwe lê bikin vê Deng dernakeve ji ber wê bêje tîpê dengdar yê bêdeng. Her bijî. Kî jî dikarê? Kî jî dikarê bersivê bidê? Kesek dikarê mîna wê bersivê bidê. Bêjê bêhtir şîrove bike. Bêjê çima em ji var dibêjin tîpên bêdeng. Dîlan? Mamoste weko bi tena serê xwe deng li denaxin divê bi tîpeke alîkar jî pê re werê. Ew tîpa alîkar pê re tê nivîsîn? Na mamoste. Naxwe çawa? Bes ke deng pê re. Weke deng, ne? Temam. Heger tîpa be bêyî vê bêyî alîkariya tîpa a be wê çi awayî derketbe? Mamoste dernakevê. Dernakevê. Dernakevê nayê lêkirin. Bi vî awayî ne bê dernakeve bêdeng. Bes dema ku ev ev dengê ha pê re dibe alîkar yan jî weke xeyalekî tê cem dibe be her bijî. Niha em wek şagirt weke civak jî em tim dibe ba, ca, ça, da, a me re derdikeve. Em nabên be, em dibên ba, ca. Ev jî şaş e. Tim em nazik bikin. Her tîpekî em heqê wî bidinê de. Ev a ye, ev e ye. Çê navê ev xurt qalind derkeve, çê navê ev jî zirav derkeve. Her tîpek dengeke wî heye û her dengek jî dengê wê sade gerek em bi lêv bikin. Me got tîpên dengdar yan tîpên bêdeng. B C Ç D F G H J K L M N P Q R S Ş T V W X Y Z. Tîpên dengdar B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Me got heşt tîpên dengdêr, 23 tîpên dengdar. Dengdar em careke din dubare bikin. Dengdar çima ji wan dibêjin tîpên bêdeng? Ji ber bi tena serê xwe ti denga dernaxin. Her tîpeke dengdar gereke tîpeke alîkar yan jî dengeke alîkar xeyalî pê re hebe. Mîna b, b dernake. Gerek tu bêjê b, tu wek dengê e xeyalî pê re derxê heta ku ev deng te re derkeve. C, c. Divê tu bêjê c. Ne ca ne jî c. C. Ç. Ç. Ç dernakeve. Gereke tîpa dengê e pê re hebe heta ku ev tîp me re derkeve. Ne? Em bêjin ç. D. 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 Dernakeve. D. F. G. G. H. J. J. Gerek em bêjin çi? J. K. K. L. L. M. M. E. Dengê E. N. P. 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 Q. Q. Dengê E pê re hebe. R. R. R ji xwe re tîpeke lerzok e. Yanî vedengê dide, seda dide. S. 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 Ş. Ş. T. T. V. V. W. W. X. Y. Y. Z. Z. Hemû jî bi alîkariya dengê e ev tîp derdikevin. B, C, Ç, D,. F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Tîpên dengdêr, A, E, Ê, I, Î, O, U, Û. Tîpên dengdar, B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Ev jî tîpên dengdar. Kî dikarî va bêjî? Dîlan? Tîpên dengdar. B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Her bijî Dîlan. Kî dikare ti? B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Her bijî. Dema em bêjin em a jê rakin. Em nebêjin pa, qa, em bêjin pe, qe. Her tîpekî em dengê wê bidinê de. Em niha hevdengeka kurdî jî bidin diyarkirin. Pevdeng Kî bêje çû çi ye? Pevdeng Xe we. Xe we. Xe. Pevdeng jî xe û we ye. Ji bo vê wanê em gihan dawiyê. Eger pirsê şagirta tune bin. Pirsê we hene? Tiştek nehat bê fêmkirin, em wana xwe bi dawî bikin. Belê temaşevanên hêja, heta bernameyek din em ê hîn bêhtir dewreya xwe, waneya xwe bi we bidin naskirin. Niha jî em xeleka xwe bi dawî dikin heta xelek bi din xêr xweşî bide. Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e.